Bu cara yekê ye navmalî û qenepe ji Duhokê berev Ewropa diçin di rêya kompanya Biraya Dataşiyê de. Di vê kompanyê de nêzîkî 14 kesan kar dikin ji bispor û karkerên Dataşiyê we çêkirina qenepên navmaliyê we dîwanan li dîv daxwaza hawelatiye çi ji dervey welatî çi di nava Herêma Kurdistanê de. Dewletê Ewropî kamil em şên texmê firêkeyn û bi girintî bigehîte Elmanya bixwe. Me şirîke hey em divêrê em divêrê texma xwe cahiz cahiz keyn û kualîtiyeke baş, darekî baş, îsfencekî baş, qumaşekî baş û bi girintî. Nêzî ku teqrîben 15 rojeke heta 17 rojeke def me dê xelas bû texma wa û min dê bû firêkirinê heta du heyva em mecalî deynê bixwe de û bigehîte Elmanya bixwe. Vêrê dihête dar dê xelas bê dihête vêrê da. Vêrê bes cihê qumaş û îsfencî ye. Merhela êkê em dê îsfencê pişta wê lêdayîn wekî hing dibînin. Pişt hingî dê piştê to hêne lêdan. Wekî pişta we hate lêdan dihête bîte lastîk. Lastîk dihête lêdan. Lastîk dihête dihête lêdan piştê îsfencek îsfencê cihê rêniştinê teb'an 13 santîme dihête lêdan. Pişt hingî qumaşê wê. Qumaşê wê merhela vêrê exîr merhela pê ku balîf ku tiştê tu wêne. Dê balîf kê tu wê danîne ber dergey û texm dê xelas bit. Niha heza hawelatiyan li ser çêkirina navmaliyê ye pitir ji kirînê li bazarê. Cê ixtiyarata qumaşê û talabiyê ye. Yek dibêje bu meselê min talabiyek divê dihête def me ev e hemî qumaş in. Qumaşê Tirkî û qumaşê Sînî me yê hey. Yê li vêrê dîv talabî ye. Talabî bû em çûy me texmek bû malekî çêkir. Me texma wê malê bire mala wê cîrane ma me biraza dî çite pêş texma me. Wekî texma me dît ekser talabiya me dike careke dî em çîne wê malê qiyasê wê malê jî bigîne. Qiyasê me bora pitir xir wesa. Bû malekî çêken ya ma me biraza pisma me dodma me ev e dihêne def me. Hemî têne def me. Piraniya wan karkerên li kompanya Biraya Dartaşiyê kar dikin genc in. Fêrî karê Dartaşiyê dibin, ev e jî dibîte pîşeyek ku di paşerojê de beşên xêzanê xwe pê bi xwe dan bikin. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.